Is seen inspecting a Russian guard of honor. Heştî Gulana sala 1945 ê fermandarên serketiyên hevalbendan gehiştine balafirgeha Tempelhof ya Berlînê. Şikestina fermî ya Naziyan li vê bingeha leşkerî ya berê li rojhelata Berlîn ku ji aliyê Sovyetê ve hatibû girtin hate îmzekirin ku şerê li Ewropayê bi dawî hat. Ji wî demî ve ev avahiye ji aliyê komelek dîroknasên Elmanî, Rûsî, Ukraynî û Belarûsî hatiye nûjenkirin û parastin û wekî muzexaneya Elmanî-Rûsî tê zanîn. Piştî hêrişa Rûsyayê ya heftiya borî, rêveberê wê biryar da ku tenê alaya Ukrayna li pêşiya muzexanê held û navê muzexanê hate nixamtin. Normalerweise hissen wir eben alle vier Fahnen. Bi giştî em her çar alayan nîşan didin, Elmanya, Rûsya, Ukrayna û Belarûs. Em wê wekî sembolek girîng dibînin ku em bi Ukraynayê re hevsoziyê dikin. Ukrayna qurbanî ye lêre. Êriş li wê têt kirin. Ji ber wê yekê ewro me tenê alayek bilind kir. Nakokî pir kûrtir dibe. Di şerê cîhanî yê duê de Ukrayna beşek ji Yeketiya Sovyet bû. Hovîtiya Naziyan dijî Sovyetan baş hatiye belgekirin. Gelek ji wan tawanan li ser axa Ukraynayê ya niha pêk hatin. Ew cihê ku Naziyan xwe lê radest kirî di sala 1994 ê de piştî helweşana Yeketiya Sovyet bû muzexaneya Elmanî-Rûsî. Piştî 20 salan Rûsya Ukrayna dagîr kir, Krîmya bi xwe ve girêda û di naverasta nakokiyan de muzexane bi navê xwe kir. Sodass die ukrainischen Kollegen Hevalên me yên Ukranî zehmetiyan dibînin dema ku muzexaneyên bi navê Muzeya Alman û Rûsan de kar dikin. Demekî bo Almanan dirust bû ger mirov bêjin me û Rûsya muzexaneyek pêk ve heye. Lê hindekî ne rast e. Rûsya bi wateya Yeketiya Sovyetê hatibû nasîn. Ji bo demek dirêj vê yekê kes nerehet nedikir. Lê ji bo Almanan gelek girîng e ku me bi dijminê xwe yê berê muzexaneyek hebe lê em niha dizanin ku cudahiya navbeyna Rûsya, Ukrayna û Belarûsê girîng e. Di destpêka hêrişa xwe ya vê dawiyê de Serokê Rûsya got ku mebesta wî ji navbirina Naziyan li Ukrayna ye. Rûsya gelek caran hikûmeta Ukrayna bi Naziyan berhev kiriye û ew bi cinosaydê tawanbar kiriye. Ukrayna bi tundî ev yek red kiriye. Rûsya dibêjit ku Serokê Ukrayna Vladimir Zelenskiy cihî ye û bapîrê wî dijî Naziyan şer kiriye. York Morê, rêveberê muzexanê ji gotinên Putin tûre ye. Das ist eine, eine Geschichts. Ew ronîkirinek şaş e, ew fesadeke mêjûyî ye ku min qet bawer nedikir. Belkî bi rastî em ji dîrokê tiştekê fêr nebûne. Ev e dîrokek e ku hin jî cihê nakokiyê ye. Elmanya û Ewropa bawer dikirin ku şer beşek ji dîrokê bû û qet dubare nabe û wê tenê di mozexaneyên bi vê rengî de werin bîranîn. Lê dema nakokî vedigere Ewropa, Rûsya zimanê pevçûnên sedsala bîstê bi kar tîne. Dema ku tankên wan derbazî Ukrayna dibin.